Türkiye bu her avayış boy sala duyemin amade dike vekte zanin tifaka cumhur tifaka millet ji bername xwe bi navê navkirin û wisa bername naveroka wê tişekirin. Heta nevê salê ji Kurd Türkiye'de wek tunetêne hesabandin. Yani li Türkiye de aliyên nasnameyê de aliyên ziman de aliyê çandê de xwe inkar li ser Kurdan sadan salan berdewam diketin. Hatta vega vêjî Kurd bi tunetêne hesabandin. Mixabin tifaqên ku vêga vê li Tirkiye li ser siyaseta merkezê em bêjin rêve diçin wek Cumhur û Millet İttifaqı. Evana jî bernameyê xwe yê sed salan amade kirin êvan bernameyan de jî Kurd carî tune hatine hesabandin. Yani aliyê hebûnê de tu ji bo piştgirêka çareserkirina piştgirêka Kurd û Kurdistan yan ji bo mafên Kurdan di bernameyê her du îtifaqan de jî tu ew tune pêşniyar û yan cedbêjim nêzîkbûyînên wisa bi zelal tunene. Ev ya tevê mehneyê ku belê li Tirkiye di aliyê hebûnê de Kurd nayên hesibandin, tunetêne hesibandin. Ê aliyê siyasî de hûn dizanin yani hewldanekî pir mezin heye çend sale bêjim destkeftiyê Kurdan mezin bûne li Bakurê Kurdistanê li vê derê li Tirkiye. Ji bo ku van destkeftiyan têk bibin heme cureyên jiyanê de bi taybetî li ser siyasetê operasyonên mezin tên meşandin, siyasetmedar tên girtin, qayyum tê avêtin, îradeya gelê Kurd bi tunetê hesab kirin. Di vî warî de polîtikaya sîstemeya dewletê hemû li ser tunebûna Kurdan tê ava kirin. Ê ku wextê ku milletekî bi tunetê hesab kirin û aliyê siyasî de jî hebûna wî bi şeklekî nayê qebûl kirin yan jî operasyonê giran li ser tên kirin. Li aliyê aborî de ji xwe hebûn yan jî pêşkeftin ne mümkün e. Ji bo wê li sed sala duyemîn de Kurd pêngavê xwe yên pêşerojê li gor vê rastiyê da wê bavêjin davêjin jî destkeftiyê Kurdan pir mezin in li Başûr, li Rojava, li Bakur, her wiha heta astekê li Rojhilat. Van destkeftiyên xwe wê pêş ve bibin biparêzin û pêş ve bibin muheqeq ser vîya Kurd ji bo siyasetê ji bo avakirina pêşerojê bi zanistînê vê mijarê dibin. Bi rastî yani Kurd du hilbijatin di pêşemeden yek ya serokkomariyê ya parlamentoyê ye. Yani em wisa diyar e û ev ê eşkere ye jî ji xwe. Kurd ji bo parlamentoyê dengê xwe, reyê xwe cuda ew nakin. Yani muheqeq nav Kurdan da bêjim bi salan e bi sekna xwe ya siyasî li gel partiyên sîstemê yan jî yên navendiya siyaseta Tirkiye danîne ew ne ji xwe wê hebin. Lê ku Kurd di vê hilbijatinê de ji bo parlamentoyê wê ewekî bi biryar herin sindoqê. Nêzîkbûyîna wan ya her du cerê ku be pêşan hev qala wan kir me goyanî tifaka Cumhur ya Millet nêzîkbûyîna wan li ser hebûna Kurdan yek e. Em bawerin hilbijatinê 2023 bi taybetî ji bo gelê Kurd û ji derveyê wê jî ku ez ê bêjim di Tirkiye ew însan û cudahiyên ku tune hatine hesibandin ji bo van hemû cudahiyan wê bi pêvajoyekê nû, destpêkeke nû wê firsetekê nû bi xwe re bîne. Yani Hüdapar yani partiyekî yan ji rêxistinekî cemaetekî ye. Ya wisa vî ava em dizanin. Seknevan a dîrokî heta niha jî bi rastî bi taybetî li ser destkeftiyên gelê Kurd bi rast bi noxteyekê rast nîne. Yani dîrokê de jî wisa bûye û vê gavê jî wisa ye. İttifaqa wan a ku ez ê bêjim li gel MHP yani em li gel AKP ittifaq kiriye nabêjin. Yani ittifaq li gel MHP hatiye kirin, ittifaq gel Perinçek yani Vatan Partiye hatiye kirin, li gel Büyük Birlik ya Türkiye hatiye kirin. Daviye davi ittifaq li gel AKP ava kiriye. Yani çünkü em bêjin ew ittifaqa îro ku Hüdapar ketiye nav da pêkhateyên wê ittifaqê dîroka wê wan pêkhateyan li ser çi ava bûye
di pêşerojê li ser çi difikirin eviya birastî ji bo sek nehuda parê bixwe jî fikrekê deme jî yani. Yani heta do jî niha jî Bahçeli dibe cîk bi navê wê Amed tune ye. Ku ên bêjin ciyekî ku bi navê wê Amed tune ye. Niha jî dibêjin yani bi rast wek însan Kurd hene lê zimanê Kurdan tune ye. Em zimanê Kurdan nasnameya Kurdan bi fermî qebûl nakin dibêjin. Aliye dinê de Hüdapar dibêje em ji bo nasnameya Kurdan ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurdan jî em jî gotinên me hene. Kîjan rast e nava van herduya da yani eger tu ser gotina xwe rast bî gerek tu wan însanên Kurdan înkar dikin tu ne hesab dikin yan jî ez dibêjim dîroka Kurdan çanda Kurdan nasnameya Kurdan tu ne hesab dikin gerek tu bi wan re ner danûstandanekî yan jî îtîfaqan pêk nehînî eger ew rast bin gerek tu viya jî zelal bibêjî ji bo wê çendê îtîfaqa Kurd navbera wan û Hüdaparê de bi rastî em şaş dibêjin em şaş nebûn ji bo çi ev ya muhîm e em bêjin sed sala duyemîn Tirkiye ji bo sed sala duyemîn esasê xwe çê dike û xwe ji bo wê amade dike her wiha Kurd di vê sed salê de dixwazin bi statiya xwe dest bêxin yani di vê ev hilbijartina hene li bo van herdû li gorî van herdû nêrînan de hilbijartinekî dîrokî ye pêngavekî dîrokî ye ji bo wê îtîfaqa ku ez bêjim azadî û demokrasiyê bi rastî pêkhateyê nava vê îtîfaqê de hemû di vê zanistiyê de ne yani girîngiya hilbijartinê 2023yan ji bo Kurdan ji bo pêşeroja Kurdan çi ye hemû di vê zanistiyê de nêzê vê evê bûne vê xebatê bûne ma heqeqet bêjim hem li aliyê Serhedê hem li aliyê bêjim Botan û her wiha hemû deverên Kurdistanê ev pêkhateyên vê îtîfaqê bi hevra wê xebatên xwe bimeşînin bira baş bêzanîn yani bê zelalî em dikarin bêjin ev îtîfaqe wek tenê îtîfaqekî hilbijartinê ji bo destkeftinên partiyan berjevendiyê partiyan nehatiye havakirin yani ev bi zelalî ye nêrîn û nêzîkbûnê hemû partî û rêxistinê nava vê îtîfaqê de jî bîavayî ye belkî baş bêzanîn hinek rêxistin û partî nava vê îtîfaqê de cid girin tu temsiliyetê wan jî tune ne yani ev işte vê meaneyê ku ez bêjim van partî û rêxistinan yan jî van pêkhateyê hene meaneyekî ku ji dervê ser hilbijartinê de yan jî ser temsiliyetekî de didin vê xebata hanê li hem Serhedê li hem hemû deverên Kurdistanê bi cudahiyên xwe her bi cudahî bi zimanê xwe bi nêrîna xwe bi ewa xwe wê xebatên xwe bi hevra bimeşînin ji bo vê evê vê rastî vê mesela hanê tu cudahî navbera partî û rêxistinê Kurdan de tune ye yani Yeşil Sol Partî be HDP be Partiya İnsan û Azadî Kurdistan Komünîst Partî yan jî ez bêjim Kurdistan Sosyalîst Partî her wiha partiyên din jî hemû wek hev herkes herî ser gotinê xwe bi temsiliyeta beşa xwe ya civakê bi xebatekî pir bêjim bi xurt nêrînên xwe civaka xwe jî parve bikin ji bo hemû reng û dengên civakê ku çardeyê gulanê ev îradeya xurt ji sindaqê derbikevîtin li parlamentoya Tirkiye ji bo sed sala pêşiya me çawa ez bêjim partiyên sîstemê yan jî Tirkiye hesabê xwe dike ji bo temsiliyeta gelê Kurd bi avayekî xurt li parlamentoya Tirkiye were temsil kirin ji bo vê tiştekê ku ez ê bêjim li destê kîjan rêxistinê were para nahêle wê bi kar bîne ji bo vê xebatê îtîfaqa ked û azadî wek ittifaqekî îdeolojîk tê pênasekirin li Tirkiye jî wisa tê pênasekirin li Kurdistanê jî wisa tê pênasekirin her wiha gotin û hewldanê xwe jî bi tevahî ser îdeolojiyekî ew dikin nava vê ittifaqê de jî tu cudayiyên ku ez ê bêjim wek bawerî û îdeolojî cî nagirin tenê yekrengîl wê derê heye heta esekê me ev dikare yekdengîl ittifaqa ked û azadiyê de heye li ittifaqa azadî û demokrasiyê de hemû cureyên civakê navde hene yani sunurê netewiyê îdeolojiyê
eğer merev de berhevdu siniri ideolojik bertengtire jboyu. Her uha ittifaka azadi u demokrasiye da oldarın Kurdan navda ciddigirin, Çepkirên Kurdan navda ciddigirin, Demokratên Kurdan navda ciddigirin, Liberalên Kurdan navda ciddigirin. Her uha nek wekî partî dêxistin be cudahiyên Kurdan wek temsiliyet em bêjin Rûspî, Seyda nava vê tifaqê da ciyê xwe digirin. Yani ev tifaka ew qedar pirrengî û pirdengî bertenge an tifaka li ser îdeolojikê tê pênasekirin û wisa jî hewldanê xwe pêkirîne ev ya bertenge. Em vêya dibêjin mafê her siyasetekê heye, yani her siyasetmedarekê heye, tifaqekê, partiyekê, siyasetmedarekê yan jî pêvajekê binirxîne lê ne wekî birêz aqlenîz binêrînekî bertengî li tifaka azadî û demokrasiyê binêre. Yani tifaka azadî û demokrasiyê rastî bingehê xwe, xanê xwe ya aşkerakirinê de jî berfirehîya xwe da ye pêşiya her kesê viya gere fam bike. Herkes her fam dike rastî jî. Yani dixalê xwe da berfirehîya xwe çawa ava kiriye, eviya xwe aşkera diyar kir. Yani nerî navê li ser îdeolojiyekî ya jî dijîtiya wê li ser baweriyekê tiştekî wisa tune ye. Wê bo avarekirina pêşero jî bi hemû reng û dengên xwe bi pirrengî û pirdengî dixwaze vê pirrengî û pirdengiyê li hemû Tirkiyeyê jî bela bike. Ji ber wê çendê gotinên hem gotinên Birêz Aqdeniz cîdenînin û li ser gotinê wê jî me dizane evî yani wî birêz hem tifaka azadî û demokrasiyê fam nekiriye hem jî nêrînê wî bertenge.